Vîtalî Naumkîn kesayetiyeke naskirî ye li Rûsya, serokê Enstîtuya Rojhilatnasiya Rûsî ye, yek ji berpirsên Konferansa Navdewletî Valdî ye ku li Mosko bi rê ve diçe salane. Di hevpeyvîneke taybet de li gel Rûdawê ku hevkarê min Kamîz Şeddadî pê re çêkiriye, behsa Kurdên Rojavayê Kurdistanê dike, behsa pêşeroja wan dike. Naumkîn dibêje ji bo Kurdên Sûrî, ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê tiştê herî baş ew e ku bi hikûmeta Sûriyê re dest bi danûstandinan bikin ji bo ku mafê xwe bi riya destûrê, bi riya diyalogê bi dest bixin û di warê fermî de dibêje heta ku hikûmeta Sûriyê razî nebe Kurd nikarin mafê xwe yê destûrî bi dest xwe ve bînin. Her wiha dibêje ew bawer nake ku di demeke nêzik de Amerîka ji Sûriyê derkeve. Vîtalî Naumkîn, Serokê Înstîtuya Rojhilatnasî ya Rûsyayê ku yek ji rêkxerên ev Konferansa Rojhilata Navîn ya Valdayê ye mêvanê me ye. Em yekser pirsa li ser Sûriye û pêra girêdayî Rojavayê Kurdistanê jê bikin. Vîtalî Birêz Vîtalî Vîçislavovîç Lavrov di gotara xwe de got ku Rûsya alîkariya baştirkirina pêwendiyên navbeyna Sûriye û Tirkiye, Sûriye û Iraqê kiriye. Îro di eniyê Sûriyê de çi rû dide? Danûstanên Komîteyê Destûrê çima xetimiye û çend pirsên din jî hebin. Ji xwe Lavrov şîrove kir bê ka çima xetimiye. Ji ber ku Cenev îmaja xwe ya wek qadeke navneteweyî ya bêlayen û welatê ku di pevçûnan de alîgiriyê nake wenda kir. Li şûna wê Swîsre pêgeheke mîna piraniya welatên Ewropî girt ku bi giranî li pey rêça siyaseta Amerîkayê dimeşin. Her wiha Ew helwêsta Swîsreyê ku li hember dîplomatên Rûsî nîşan da, dema ku ew çûbûn mîna çavdêr beşdar bibin di vê proseyê de an ku di danûstandinên Komîteya Destûrî de, her wiha di nav Komîteya Destûrê bi xwe de, hat vê wateyê ku ew qad êdî weke qadeke bêlayen ji bo diyalogê nayê qebûlkirin. Ew qas. Û Rûsya jî got ku ew tê de beşdar nabe. Ji xwe Rûsya ne beşdara van gotûbêjan e. Loma jî şanda ku hikûmeta Sûrî piştgiriya wê dike, biryar da ku ew jî di gotûbêjan de beşdar nebe, ger ku Rûsya tê de tune be. Bêyî Rûsya hikûmet naxwaze di gotûbêjan de beşdar bibe. Loma jî niha li guherîneke din digerin. Wekî ez zanim, Rûsya ji bo hin guherînên nû vekirî ye û ez bawer im di demeke nêz de ev ê berdewam bikin. Gelo pêşveçûn di vê diyalogê de di navbeyna hikûmet û opozîsyona Sûrî de hebû? Di encamê de diviyabû ev diyalog bigihîşta çi encamê û gihîşt ku derê? Tenê gotûbêjên pêşîn hebûn, ew jî li ser prensîbên sereke bûn ku diviyabû bibin bingeh ji bo pêgeha Komîteya Destûrî. Lê kar pêş we neçû. Ji ber vê yekê ku diyalog hat birîn, di encamê de weke ku min got xetimî. Li Sûriyê girêdayê bi Kurdan re çi heye? Mebesta min pêwendiyên navbeyna Şam û Kurdan e. Lêgerînên ji bo diyalogeke rasteqîn berdewam dikin. Lê bi nêrîna min hê nehatiye peydakirin. Ew hîn tune ye. Lê hewldan ji bo lihevhatinekê hene. Ew hem ji aliyê Kurda ve hem ji aliyê Şamê ve tê nîşandan. Û bi nêrîna min rêya çareseriya van pirsgirêkan ku Kurd jê nîgeran in, di ser rêya asayîkirina peywendiyên bi Şamê re derbas dibe. Û divê Kurd û Şam hewldanên xwe bikin yek ji bo lêgerîna çareseriyê ku ji bo her du aliyan baş e. Ji ber ku Kurd di nav dewleta Sûrî de dijîn. Lewra heta ku Şam biryarekê negire ku her du alî jî jê razî bimînin, Kurd nikarin tiştekê bi dest bixin. Eger ew ê di rêya pesendkirina guvaşên Amerîkî bigirin an jî weke ku em dibêjin rêya qebûlkirina tamikên Amerîkî bigirin, bi nêrîna min ew rêyeke ne rast e. Divê Kurd xwe bispêrin vê rastiyê ku rêyên çareseriyên hemû arîşeyan di lihevkirina Şam û Kurdan re derbas dibe. Da российском. Erê, di nav şarezayên Rûsyayê de, heta ez dikarim bêjim di hikûmetê Rûsyayê de jî nêrîneke wiha heye ku Amerîka nehêle Kurd diyalogê bi Şamê re bike. Lê pêşniyareke misoger ya Şamê heye ku pêşkêşî Kurdan bike. Min ê ji we re pêşniyar kiriba ku hûn vê pirsê ji nûnerên hikûmeta Sûrî bipirsin. Ji ber ku ez nûnertiya hikûmeta Sûrî nakim, ez nizanim li Şamê çi difikirin. Lê em zanin hûn xwedî zanyariyên kûr û hûr in li ser pêşveçûnên di wê eniyê de. Lê ew zanyarî ne yên min in û min ê nexwasta tiştê ku ji dostên me yên Sûrî dibihîzim li vir aşkere bikim û bi ser de jî şîrove bikim. Ez hêvîdar im diyalogeke wiha dê pêş ve biçe û berdewam bibe û ev tovên ku hatibûn çandin dê mezin bibin. Ewqas her tişt bi niyeta pak ya Şamê û bi ya Kurda ve girêdayî ye. Ez dixwazim vegerim mijareke kevn ku me careke êdî ji we pirs kiribû. Demeke Rûsya bi beşdariyeke rasterast ya cenabê we projeyeke destûrê ku paşê jê re digotin pêşxebat ji bo Sûriyê amade kiribû ku tê de ji bo Kurdan jî otonomî hatibû pêşbînîkirin. Îca ev mijar îro giha kîjan qonaxê? Guncaw e em îro behsa vê yekê bikin? Bi ya min ne ewqas guncaw e, ji ber ku Rûsya vê projeyê li ser kesekî ferz nake, di serî de jî ser hikûmeta Sûrî. Ew hewldanek bû ji bo nîşandanê ku arîşeyên weha divê bên çareserkirin. Ew pêşniyarek bû, wek mînakek ku hêzên ji derve dikarin hin tiştan bikin û pêşniyar bikin. Lê ti kesek li ser Şamê tu çareseriyê ferz nake ku vaye ew projeya me ye û divê hûn pesend bikin û pêk bînin. Ya sereke ev e ku divê hikûmeta Sûriyê bi xwe û Kurd bi xwe biryarê bidin ka divê çi bikin. Me nîşan da ku heta pisporên Rûsî û siyasetmedarên Rûsî jî dikarin tiştekî binexşînin lê ev nayê vê wateyê ku divê her kes vê pesend bike. Lavrov еще вчера сказал, что Lavrov her wiha got ku girjî li herêmê kûrtir dibe û rêjeya aloziyê hîç negihaye lûtkeya xwe li herêmê. Ew tê wê wateyê ku em li benda germbûna pevçûnan in. Di rewşeke wiha de gengazî heye ku welatên siyemîn an jî çaremîn beşdarî pevçûnan bikin li Sûrî, mînak Tirkiye, Îran. Ji xwe tê de beşdar dibin. Dibe ku di şerekî de beşdar nebin. Lê di proseya hevkarî û gotûbêjkirina şêwazeke çareseriyê de beşdar dibin. Sê welatên garantor hene ji bo çareseriya Sûriyê, Tirkiye, Îran û Rûsya û formata Astanayê jî berdewam e. Beriya demekê hevdîtineke wan jî hebû û diyar e dê dîsa hebe. Loma jî ez dikarim bêjim dînamîkek li ber çavan e û ew dînamîk ber bi lihevkirina pêgehên van her sê welatên garantor ve pêş dikeve û dibe ku rola hin aktorên din jî diyar bibe, bo nimûne em bêjin Çînê. Dibe ku welatên din jî hebin. Îro meylê cîhanê ew e ku başûra global êdî dest pê kiriye hîn zêdetir xwe nîşan dide û bûye hêzeke mezin ya navneteweyî. Loma jî gelek welat dikarin rola xwe bilîzin. Ji ber ku bêyî wan biryareke navneteweyî nikare bê girtin. Û Amerîka jî nikare biryara xwe li ser kesekî ferz bike û planên xwe pêş we bibe. Weke em dibînin hewldaneke vê ya wisa li pişt Firatê an jî li rojhilata Firatê heye. Lê Tirkiye hê jî dev ji planên xwe bernedaye ku hîn zêdetir erd kontrol bike. Herî kêm ew 30 û çend kîlometr bi kurahiye Sûrî. Ew dikare sûd ji aloziyan werbigire û gaveke wiha bavêje. Min ê nexwesta ku ez pêgeha Tirkiyê şîrove bikim heger rayeke me ya nêz heye bi vî welatî re. Berjewendiya me tê de heye ku em peywendiyên xwe pê re xirab nekin. Bêguman hin nakokiyên me hene, pêgehên me yên ciyawaz jî hene. Lê bi nêrîna min îro şîrovekirina hin biryarên hikûmeta Tirkiyê ne guncaw in. Li ser gengaziya vekişîna hêzên serbazî yên Amerîkî ji herêmê, bi taybetî jî ji Iraq û Sûrî, gelo? Ez pê bawer nakim. Ez bawer nakim bi vê yekê. Bi ya min dibe ku hîn tewgereke wisa kozmetîk rastî hebe, lê ku mirov bibêje sibê vê Amerîka hema rabe û vekişe biçe, ez pê bawer nakim. Те силы, которые. Ew hêzên ku hemû hesabên xwe li ser vekişîna hêzên Amerîkî kirine, gelo? Dikarin plan û tevgerên xwe li herêmê biguherin, mesele Îran? Ka Amerîkî ku da çûne? Ew neçûne tu deran. Çima kesekî niha rabe planekê darêje û pêgehên xwe biguherîne? Amerîkî çawa hebûn tê de dîsa jî wê hebin. Ew neçûne tu deran. Li ser encamên Konferansa Valdayê, gelo sêzdemîn Konferansa Valdayê çi bi xwe re tîne, çi perspektîf pêşkêş dike? Encamên gotûbêjên me diyar kirin ku beşdarên cuda bi şêwazekî ciyawaz temaşe li rola aktorên ji derve li rola welatên sêyemîn ên li herêmê dikin. Her wiha vê konferansê nîşan da ku arîşeya Felestînê îro di navenda hemû rûdanan de ye û wekî Lavrov jî got, derketiye refên herî pêş ên siyaseta cîhanê. Bi nêrîna min ev yek encameke sereke ye ku bi gotûbêjên du rojî em pê gihîştin. Li vir hat derbirin ku Felestîn îro arîşeyeke navendî ya Rojava Rojhilata Navîn e û ew pir girîng e. Gelek spas Vîtalî Naumkin, Serokê Înstîtuya Rojhilatnasî ya Rûsyeyê li gel me bû.